Yekgirtû xewna çendîn sala ye alîgir û kadirên xwe li Behdînan mîna her şeş kongireyên din bi cî nekir û ew jî nebûna berbijêrekî li devera Behdînan ji bo posta Emîndaretiya Yekgirtûa Îslamiya Kurdistanê ku xwedî nêzî 100,000 denga ye li Behdînan, dilgiranê alîgirên wê hizbê li pey xwe diîne. Li sala 1994an hejmarek ji kesatiyên devera Behdînan beşdarî di damezrandina Yekgirtû da kiriye û di demê derbasbûyî jî de Dîndar Necman Doskî ku yeke ji damezrênerên Yekgirtû dest ji kar berdana xwe ji wê hizbê ragihand. Ji 12 endamên Mekteba Siyasî Yekgirtû tenê du kes Behdînî ne û ji 30 endamên serkirdatiyê neh kes Behdînî ne. Di sê xolên parlemanê de ku Yekgirtûa Îslamî beşdarî di hilbijartinan de kirî, ji her sê xolan ji koma 25 parlamentaran heft parlamentar ji devera Behdînan bûne. Di sê xolên parlemanê Iraqê jî de Yekgirtûa Îslamî li devera Behdînan xwedî pênc endam parlemanan bûye. Sala 2005an Yekgirtû bi qonaxeka dijwar li parêzgeha Duhokê de derbas bû. Li şeşê kanûna yekê ya sala 2005an rojeka reşe di dîroka Yekgirtû de. Ji bilî şewitandina 27 baregayên wan, çar kes jî hatine kuştin ku yek ji wan endamê serkirdayetiyê bû bi navê Mişîr Ehmed. Her di meha 12an de lê vê carê di sala 2011an de careka din baregayên Yekgirtûa Îslamî hatin şewitandin. Zêdebarê ku Yekgirtûa Hizba duê ye li ser astê parêzgeha Duhokê, lê heya niha bêbehr bûye ji posta emîndaretiya wê hizbê û endamên kongireyê tenê weke piştevan ji bo kesek din beşdarî di kongireyê Yekgirtû da kirine. Nebûna berbijêrekê Behdînî çavdêr bi ser du nerînan da parve kirine. Nerîna yekê ji ber kêmiya endamên kongireyê li devera Behdînan tu kesek wêrekiya wê çendê nîne ku bişêt xwe berbijêr biket û dengên pêtivî bi dest bixet. Nerîna duduwan nebûna piştevaniyê ji serkirdatiyê Yekgirtû ji bo kesatiyekê devera Behdînan û tirsa guhartina siyaseta Yekgirtû berev arasteyekê din û nêzîkbûn ji Partiya Demokrata Kurdistanê. Yeke ji wan xalên ku Yekgirtûyên Behdînan pê tên tohmetbar kirin.